Temaşevanên me da ku zêdetir em li ser naveroka pîrozbahiya ku îro li Hesekê hat lidarxistin bisekinin û zêdetir jî kar û xebatên MSD'ê di nava 10 salan de kirine em nas bikin. Niha jî endamê Ofîsa Têkiliyên MSD'ê ji bajarê Hesekê Rêzdar Ezher Ehmed tevlî bultena me dibe. Rêzdar Ezher tu bi xêr hatî. Eger em ji naveroka pîrozbahiyê de dest pê bikin. Gelek axaftin hem ji hevserokatiya MSD'ê, hem fermandarê giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî jî di pîrozbahiyê de axivî, rêveberiya xweser axivî. Bêhtirî xwe bal kişandin li ser piştî salekê ji roxîna Partiya Baas li Sûriyeyê, her wekî din jî bal kişandin li ser peymana dehê Adarê û diyaloga navxweyî. Baş e, tu bikar beşmer zêdetir pîroz naveroka ku îro di pîrozbahiyê de hat kirin ji me re eşkere bike. Ji xwe di destpêkê de spasiya we dikin û hemû kesê ku wan me guhdarî dike. Û em vê pîrozbayê em hemû miletê yê Sûrî bi giştî û miletê Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybet û endamê Meclisa Sûriya Demokratîk bi taybet ji xwe em wan pîrozbayê ji wan dişînin, em wan spas dikin ser wan keda gudan. Ji xwe deh sal weko daxuyanîkirin deh sal ji tekoşînê, tekoşîna ku Bi rastî tekoşînek di hemû şert û mercê zehmetî wek şoreşa krîzê got Sûrî de got jiyan dikir bi destpêkê dijî ji xwe wek di bi taybet di hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî êrîşê derdorê êrîşê ê komê çete êrîşê DAIŞ'ê êrîşê yek her dorpêçî kirî bû wek mesele her kesî zanê yanî rewşa Bakur Rojhilatê Sûrî de heta dewletê herêmî bi taybet Tirkî jî heta çi di wê dorpêşê we zehmetiya ku jiyan dike jî yanî pêwistî hebû ku aliyekî siyasî ew nûnertiya xelkê Bakur Rojhilatê Sûrî bike. Di ji xwe di 2015 de hat damezrandin ji Meclisa Sûriya Demokratîk ku bibe sîwanek. Ew sîwana ku her kesî temsîl bike. A çi aliyê siyasî be, çi aliyê civakî be, çi aliyê eskerî be, leşkerî be, ku bibe ew bersiva xelkê Sûrî yê Bakur Rojhilatê Sûrî di wê pêvajoyê de û bi rastî rolekî gelekî giring di pêvajoyekê di gelekî zehmet derbas bû. Lê karîbû MSD karîbû weke xeteke sêyemîn karîbû ser mesafetekê bi her kesî, her hêzê, Di hundir de bi hêzê heta jî bi derdorê jî çê hêzê heremî bo, çê hêzê derdorê bi dewletê hegemonî bo, gewek bibe bersiv ji pêkhatiyê yê Bakur Rojhilatê Sûrî de him pirsgirêka Kurd de him pêşxê him pirsgirêkê hemû pêkhatiya de de ne tenê dengê Kurda be, dengê Siryana be, dengê Ereba be, dengê her pêkhatiyê ku li vê de jiyan dike, ku meselê bibe dengê wan di rolekî herî girîng ku hat Lîstin di wê demê de yanî ev cihê spasiyê ye, cihê pîrozbahiyê ye bi rastî yanî wek sîwana AG sîwana ya Rêveberiya Xweseriya Demokratî bû di heman demê de sîwana ya hêzên leşkerî bû, qesedê bû. Ji bo vî yê bi rastî rola ektîv hat lîstin ji hemû mektebê wê, ji mekteba têkiliya, ofîsa têkiliya be, ofîsa jinê be. Wek mesedê rolekî herî giring di vê de de xwe Baş e Rêzdar Ezher. Bo ew di. Belê baş e li ser asta diyaloga navxweyî ku niha mesedê li ser kar dike ne tenê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi tevahî bajar û herêmên Sûriyeyê mesedê di aliyê pêşxistina diyaloga navxweyî di nava Sûriyeyê de niha di çi astê?